زانیارەکان لای تۆ چیە لەبارەی ئەوەی کە گەشتیاران لە ئێستادا کە سەردانی ئاکرێ ئەکەن بەرهەمی خۆماڵی ئەکڕن لەو شارە؟ فەرموو. بەلێ ئاکام دەم باش نوکەس لێ یەک جێ دوکانێن بەرهەمên خۆماڵی لە سنوورێ قەزا ئاکرێ سەنتەرێ باژەرê وەکی ku te behs kir yanî ji ber ku nûke werzê pêgeştina gelek berhemên xomaliye xelkekê zor dihête vêre bûndê ku van berhemên xomalî bikirin nûke taybetî eger ez behsê hejîrê bikim çend rojeke yanî nêzîkî hefteyeke ev hencîre derketiye û nûke nirxê wê an bihayê wê gelekî giran e. Li hinek can heta nêzîkî 12,000 kîlo çîtin. Kak Saet ku yek ji dikandara bila bête vê re me behsî nirxê wê biket. Kak Saet kengî hejîr derketiye û se'ra wê nûke çawa ye? Hejîr ev berî bi sê roje derkeftî. Se'ra wê li bîdayetê 15 dest pê kir. Halê hazir ev 10,000 e kîloya wê. Ku ev wek ev rike rasta xwe sehkê hejîra Yehya Beg nirxê wê 12,000 e. Û ya ewa me heya bênatî ev new'e sorxalî şiye hey ev new'e erzan e. Ev new'e bi 8,000 e û ev new'e Ne ku reş xelk nakirît belku ev hejîre eslê wê tûvê wê cinûbî ye nekî Akrê ye li Êrawa çandî. Ev ji bênatî ye. Ev new'e ji navkoyê geleka zûr nîye wekî vê. Heke tu seke navkê tu wan navkê tu gelek ferq in gelê ku dibira. Ev new'e zûrê şirîn e û zûrê bi tama û Akrê vê hatiye nasîn ne ku van e. Ev tûve zî çêdibin bes pa wekî ya Akrê ya resen ya xweş nîye. Noke reş çend ye bênatî çend ye? Haliyen ev bi 8,000 e û ev bi 10,000 e û ev bi 12,000 e Yehya Beg. Belê. Çi mesele Yehya Begê li Akir hinda giran e û hinda merûf e yanî sebeb çi ye? Xwedê hejîreke wisa kêne bira li Iraqê xira heye bes çi hejîreke kî Akrê nîye ku tive şîrînayiya wê ya zûr bîtin û duba wê ya zûr bîtin û geleka merxûb e û telebiyeka geleka zûr e ser hey li ber hinda giran e. Ev ev hejîre heta teqrîben heyva çend çin? Ev hejîre hejîr heta heyva 10 yê hey xweş heta heyva 10 şimbirê te 11 yê hey bes 11 kirmît bît ku şev sar bîn hejîr de xirab bît hindî şev germ bin hejîre can e. Nûke renge bîner pisyarê bike bijît boçî hejîra Akira ciwan e yanî mesela ax e av e hingo hêşta diristî zanê mesele çi ye? Xwedê ma em şên bijin de yo êkê zar de bû tûvê wê new'ê yo hejîrê hejîra Yehya Beg çi hejîrek wekî wê niye et Iraqê xerê de bes bes tenê bi tenê li Akirê hey û dewrûber et Akirê wekî Bicîlê û Nehlê û wa ciya dê bêjînê wan menteqa tey ema dewrûberê wê wekî Duhokê an ji Hevlêrê bêjînê hejîrê te ne wekî me ne rastî. Saet nûke eger ev hejîre biçît bo Silêmanî biçît bo Hevlêrê dê zor xwe girêt heta ku xirab nebît. Belê a. Çunkî em hejîrê lêve nakin ku hêşta ku nerm bît neqil bijîna hel bîtin. Em hingî lêve dikin ku ya wesat bît. Ne çê bît ne çê nebî bîtin. Çunkî hejîr eger ya reqê jî bîtin ku wextê mov em çend saeteka dê nerm bîtin û dê xweş bît. Kak Saet pisyara babetê min ew e ku hatina geştyara bûye sebeb ku ev hejîre û ev berhemê dixwe malî li Akrê biçin? Belê sebebeke reîsî reîsî ye. Geştyar gelekî zûre bû Akrê xirse û têne hincîra bi sindoq bi xwe ben. Sindoq bi gel xwe ben hijîra û telebiyeke zûra ser hey û êk li wekû kare ku se'er wê neyête xwarê. Kak Saet zor spas bo vê derfetê. Memnûn gelek. Belê wekî ku me behs kirî yanî nek tenê hijîr belkû dehan berhemên xwemalî ev ev berhemên ku havîn û payezî û heta zivistanê jî dirûst dibin yê welê kirî yanî bo eger bo hewkar ku geştyarekê zor bi taybetî rojanên pêncşemî û eynî û şembî de berê xwe bidene sinûrê qeza Akrê ji bilî ku ew tên ku cihên geşt û guzarên Akrê dibînin dihên ku berhemên xwemalî jî dikirin. Nûke jî wekî min gotî ku çend rojeke hejîra Akrê derketiye her çende ya kêm e belê nirxê wê yanî bi dilê cotyar e. Belê Dilbirîn li Akrê spas bo zanyariyەکانت.